Temaşevanê me hêja merheba ji wer bername geştiya em diçe pêşberî we ne em li ku ne? Em li Mêrdîn navçeya wê Nisêbîn in. Niha cihê Gemlê jî ava spî ye. Çem derbas dibe û milet tên vira seyrangehê. Wek hûn dibînin li paşiya me milet dema nîroyî jî bi nan ketine goşt sor dikin. Bi rastî jî niha niha li her derê Bêhna goşt difûre û bi xwedê em jî birçî ne çila me jî dere em karin bêjin aniha yanî av devê me dikeve warê çila ji ber ku heta ku em gihaştine bûn nîro û me serê sibê jî avana tişt nedan me me birçî anîn û ji ev bîna goşt jî ser me difûre yanî ana bername ne dişê min de yî goşt dişê min de yî ka yê çawa çê be nizanim em ê niha xwe bera nav Gelê ku hatine vir seyrangehê ez bawer im ew ê parîk nan, parîk goşt medin. Bi vî awî em ê birkî zikê xwe têr bikin. Ji ber ku bi vana kev heta êvarê tişkî nadin me. Belê wek me got em li ava Spînê an Sêbînê ne. Bi rastî jî çelê havînî li Mêrdîn cîkî herî baş û navdar em karin bibêjin ava Spî ye. Çend cihê din jî heye lê a herî navdar ava Spî ye. Çelê havînî gel ji bo xwe rehet bike. Û em bivêjin serê xwe bela bike û her wiha kêfê bike tên ava spî. Em ê jî niha xwe bera nav vî gelî din û em ê mikrofona xwe dirêjî wan bikin û em ê rewşa wan bipirsin û belkî wek min got parî goşt jî bixwin. Lê ka werin bidin pê min û em dest pê bikin. Belê temaşevanê me êja li ava spî her cihek em karin bibêjin mesela Dar û berê wan in, dehlê wan in û kirine mesela ji bo gel werine lê rûnên. Ew cî ciyê wan wek em bêjin restorant ya jî ka em bipirsin wa heval cem me bere ew ji me re behs bike. Keko merheba ji te re. Ala ser çava hûn xêr hatin. Nav xêr e dem nav xêr. Navê Mehmed. Kekê Ehmed tu ji me re behs bike ana vir em li ku ne? Em li vê de li ava spî ne. Erê. Ev ava spî jî di neqeba Nisêbînê Midyadê de ye. Ji bo herêmê hebûnek e. Temamê gelê me ji çi Diyarbekir bê, çi Urfa bê, çi Mêrdîn bê, çi Batman bê, çi Şirnex bê li vê de tên seyrangehê. Vê de seyrana xwe dikin û em jî bi hatina wan kêfxweş dibin. Em bêjin bi xêrhatina wan dikin ya we jî dikin. Û em di wê baweriyê de ne ku daha jî xweştir bibe, daha baştir bibe. Û. Hûn li vir mesela kari behsa vir bike wek me got her kê ciyekî wan heye ne were ê we ji vir ciyê we ye. Belê ev jî milkiyet ya me ye ciyê me ye. Erê. Û em xwediyê vir in û ev nêzî 20 sala jî em navî karî de ne. Û. Û çi xizmetê mesela ji milet me kesê tê vir. Kesê ku tê vê dê ê ku em li ware li vê dê cî din wa seyrana xwe dikin ew xwarina xwe dipêjin xwarina xwe dixwin. Û ê ku tên vê dê mêvandariya me vê dê em xwarinê jî çêdikin xwarinê jî din wa. Û bi vî rengî em pêşewazî dikin. Ew wek texte ye, ser wî textî jî gel rûdine were we par kirî û ha. Ez bawer im ew text jî kesekî dere lê dûrine hûn heqekî jî distînin. Belê em ê jî ê ku dirûtên vê dirûn em heqê xwe didin, heqê ciyê xwe ê ku ew xwarina xwe çêdikin. Ê ku xwarina li gel wa bi bar e bê û ê ku li cem me xwarinê dixwin em heqê cî ji wan nastênin. Na yanî em xwarinê bixwin hûn heqê cî ji me nastînin. Em xwarina xwe çêkin hûn heqê cî distînin. A hûn xwarina xwe çêkin em heqê cî distînin. Wala bazarek xweş e. Erê. Ê çi xwest mesela ser text ez rûnêm? Wala tê guhertin wêna em em bêj bêj. Bêj bêje ma. Yanî ser navê mekanê xwe weke Bahoz Restaurant ez dibêjim. Navê ciyê we Bahoz e ne were? Belê Bahoz. Wala navê ciyê we xweş e ya. Ji bo vî navî lazim merê were. Û çê ê ku me biecibên bên vê dê ser çava ser sera. Weke hundirûyê heftê de em serê cîkî ji wan em 40 weleqê distênin. Weke dawiya heftê jî neqeba 50 û 60 tê guhertin û bî rengî ye. Ê baş e Kekê Ehmed em vên mala va em ê niha li seyrangeha we bigerin. Hela binerin bê gelê hatinê jî ser çi karînê çawa dikin çilo dikin. Vê gavê me xatir ji we bixwazin lê em li vir em ê dîsê werin bi hewa de. Hûn dîsa dubare hûn ser çava hatin, hûn bi xêr hatin. Ji bo vê daxwaniya we, ji bo vê alîkariya we ku navê Avas bê jî bidin xuyakirin temamê cîhanê, temamê nav dewleta me, temamê miletê me bidin naskirin. Em li ser navê Bahoz Restaurant em spasiya we dikin, hûn ser çava hatin. Ez bawer im hûn daha xweştir û baştir çê bibê û jiyaneke azad û em ji timamê dewleta xwe re, timamê gelê xwe re em huzûrê dixwazin, em xweşiyê dixwazin, em başiyê dixwazin, em biratiyê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin û zor zor spas. Em jî spas dikin. Mala va. Ya we jî ava û ser çava hatin. Şevek li vê şevê da lo digiran ya xewê da Şevek li vê şevê da lo digiran ya xewê da Destê xwe bide destê min lê dironiya heywê da Destê xwe Belê temaşevanê me êja ana hinek heval li vir goşt sor dikin me jî me got me berê xwe bi wan din lê min tişt nibîst merheba ji we re. Merheba xêr hatin hebe. Nav xêrê de bi. Xêr e go min tişt bîst go goşt şewitiye çi bûye? Erê ya. Kê şewitan kî li ber bû? Wa ne belî ev bû ew bû hemû hatin. Ne belî. Em pênc xort in em kêrî mangalekê nehatin. Hûn pênc hebû goştek sor nekir. Erê wala. Hela min em çawa şewitiye? Bi rastî bi rastî şewitiye ya. Ew hûn pênc heb li ber we. Erê. We şewitan. Hûn birçî man îcarê? Wala em birçî neman ne hê hêvî ji Xwedê heye. Yani hûn divên şewitî bijî em ê bixwin. Erê wala mecbûr me em çi bikin em birçî bimênin. Îcar keko hûn ji ku hatin? Em ji Midyadê hatine. Midyadê hatine. Hûn giş ji Midyadê hatin? Em hemû ji Midyadê navê. Hûn heval in ya hûn merv in? Em heval in em heval in. Hûn çend kes in wa hinek li wir in jî? Em heft in ew grûbeke dî ye. Ha ew yek din Ew jî xort ne dîn e. Heme hevalê hev in. Erê. Em ji Midyadê hatine. Ev der xweş e, bajarkî xweş e ev der neqeba Midyadê û Sêbînê ye. Serê avê dibêjinê, ava spî. Em pir hevalê hev in. Me hev di dayê hev em hatine vê dî. Lê we goş şewitandî. Goş şewitî agirê me pîse ji wê yekî. Ê xweş bî hê xweştir e. Yanî problem piskirêk agirê ne ji we ye. Na, ji agir e walla. Ê keko hûn ez bawer im nêzîkî we yê Midyadê vir. Hûn çendayê car tên vira? Yanî mesela heftê car, mehê car? Ji mehê carkê. Mehê carkê. Zaten havînî sê mehê wilo xweş heye. Ji mehê bi carkê tê mehê di car e, carna tê wilo. Hûn pirayî dawê heftê tên yan nava heftê tên? Em carna hefte sonê tên, carna heftê jî tên. Heftê tên. Yanî me ne çi çax were baş bi awe? Nava heftê ya dawiya heftê? Heftê jî. Nava heftiyê. Çima? Ji ber sakîn e jî hefte sonê qelebalix e. Pir qelebalix cî tu neyê ne? Eynî wilo ye. Ez bawer im. Tu çi dixwîne? Ez bilgisayar programcılığı dixwînim. Min ketime sınavê de niha. Ne? Lîse xelas kir ketime sınava xwe de. Tu bilgisayarê dixwînî ya hîn tê bixwînî? Na min lîse xelas kir bilgisayar. Ez ketime sınavê niha niha mêviya üniversite ne got. Üniversite ez. Çawa bû ezmûna te çawa derbas bû sınav? Wala sınav zor bû. Wala? A. Çî wê zor bû? Ji qewla diya min tematîk zor bû ya êdî? Matematîk jî zor bû. Zehf soruya dirêj çêkiribûn yanî. Serê me nekêştibû. Erê ya. Ê tu divê çi tê here? Na wala naçim. Tu nayê zanîngehê? Ê tu şina bi salek dinê tu dejê birine de bixebite? A em ê wilo kin saleke dîzê dîzeke min. Sala te ewil bû îsal? Na ya duwa bû wala. A du diya bû. Oo tu her derê tu dirêj diba. Erê. Ya ev min cebeşek dît li vir. Wa oo wa petêx jî danîne. Ji bo biçe min di we danîne. Ha yoxsa ê germ bin nayne xwarin. Di nav avê de cebeş xistinê û ji bo biçe min de li wir ew jî petêx e. Ew petêx e. De wê çaxê em li vira bin em bixwin dilîmek cebeş hala bin em bê çi qasî cemidî yê. Hala min Bi rastî a wek bûzê yê ev cebeş jî ê wek bûzê bi. De ka ku bibe qismet em ê dîlmek cebeş bixwin. Ew dîlmek cebeş em zaro bûn dê bavê me ji me wer digot. Heta ku çîrok diqedanin. Çîrok ji me re digotin çîrok diqediya pê digot çîroka min xweş ka dîlmek cebeş. Ka ji bo çi wer digotin nizanim wele. Ana ew gotin me ev cebeş dît ew gotin hat bîra min. Ka werin vir. Xorto. Ka wer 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 tişt nabe. Te çi xizî serê xala? Kurdî ne. Türkçe bilmiyor. Ya ka bû çi? Ka kur. Te zanî kurmancî? Ha. Tu ji ku tê? Hûn ji ku tên? Ha, ka çawa zanî? Tu Cizîrê tê? Ha. Hûn ji bo ava spî Cizîrê hatin vira? Ere, em çû Cizîrê, em Cizîrê hatî ava spî. He. Tu kê hatine? Ez û ciha xwe. He û tu ciha xwe ne? Ere. Bavê te, birayê te, xweyê te? Bavê min Iraqê de şixul e. Iraq de şixul de, Iraqê? Ha. Tu ciha xwe hatine? Ere, ez û ciha xwe hatî, abla me. Ana jî hûn di birkê de ne, di hewz de ne? He? Hûn zanin avê? Ere. Wele, wa tu paş bes. Ez la em lewitîn bi xwedê. Ka ey ka xwe bavê navê hela. Xwe bavê navê. Hela be tu zana avê xwe bavê jê. Xwe bavê avê. Li min neriya. De avê bilîzin, avê bilîzin. Hela ev xorta ya bû. Ew ku divînin ev ev tê çonga wî lê veya xistî nava xwe ji bo ku nefetisî yekî wek min e ha. Ez jî avê nizanim ez jî xewer dikim. Nage çongî wî ha. Hûn di nav avê topê lîzin law. He? Ede ka bilîzin. Ka bil. Hela ka wer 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 wer. Wer wer xorto wer. Hela wer. Baba. Hela xwe bavê avê. Xwe bavê avê. Xwe bavê avê. Ne babu ne. Xwe bavê jê. Erê xwe bavê xwe bavê. Ya bo zaroka. Zaroka. Zaroka meşil kir. Hela wer xorta wer wer. Hela wer wer. Ana ana min dît tewerê xwe vexistibû. Hela dîsê xwe vexe. Xwe sê vexe. Ha, tu dibînî ev jêkî ev jêkî wekî te qelew ha. Ev jêkî wekî te qelew zikî maşallah. Belê. Hadi xwe bavêjênê. Xwe bavêjênê. Wala dilê min jî Dilê min jî derê vê avê, dixwazim xwe têxim nav vê avê. Lê ez ditirsim ez bifetisim. Ji ber wê ez nakevim wê. Belê, bi ser navê avê. Babo em dûrî zaroka herin avê davêjin me. Nabikeve hay nabikeve batil bê deramet keve Nabikeve hay nabikeve sirtên siv deramet keve Nabikeve hay nabikeve batil bê deramet keve. Belê temaşevanê me hêja em birçî bûn wek serî jî em birçî bûn. Îja em niha hatinî şûna ku nan çê dibe. Ka em ê çi bixwin em ê pirsin hela bê çi heye ewilî. Keko merheba ji te re. Merheba ser çava hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de be. Em birçî bûn em dixwazin tişt nabixwin xwarina we çi heye dikare ji me re bibêje gelo? Ser çava hatin zaten mêvanê me ê birçî ji me re lazim in em dixwazin ku ê birçî dewam li bi ser me de werin. Ji bo ku jî fêdakê jê bînin ne were. Em we têr bikin em em jî fêdekê xwe ji we bînin. Em jî birçî hatin. Ser çava hûn ser çava hatin. Xwarina me ê mirîşk heye, sîngik heye, bask heye, ê sor heye, ê berxa, pirzola yanî ê nerm, ê bi hestû pirzola ew hene, Adana kebabî heye, tevlîhev heye, masiyê alabaliq dibêjin ew hene. Zelata me herî balkêş û xweş û xweşik ew heye belê. Û pîvazê biraştî, bacana biraştî ew jî di tebaqa cuda cuda ji we re tê û. Babo her tişt heye, her tişt heye. Erê. Belê ew çax vala ew ê çi bixwin ê çi bixwin no? Mirîşk. Mirîşk vera mirîşka bixwin. Erê. Basik masik nik mik warê tiştê Bera bixwin bifirin. Erê. Hûn hêka nekin ha. Kala em wir derin bê wir çê heye. Hela min. Berê ev jî şûna ku xwarinê çê dikin. Belê. Wa keko merheba ji te re. Serçava bi hatî abî. Qewet bê. Sax bê dişte razî bê. Li vir karê te çi ye? Şênkayî ye çê dike? Şênkayî ye çê dike. Milet re hizmetê dikim, servîsê divekim. Yani tu ê goşt neaydî te ne? Na goşt neaydê min e. Ê şênkayî ye te. Erê abî. Baş e. Bacan heye, la ka bise kiçe heye wekî dez were vira. Eza te lîmûnê jê ke. Erê ez ê lîmûnê ji wara kima desen. He, te bixemilînî, te dixemilînî. Dixemilînim jî abî. Navê çî te vir xiyar nexistî ez bawerim te xiyar tê xî? Ez xiyar di wanakê jî xemrênim pê. Te bixemilîne? Ha. Ev çi ye? Roqaya. Roqayê. Te lîmonê ji wa bikvêşê? Na ez lîmonê nagivêşim. Lîmonê kima gul deyinme ser roqayê. Nav xêr keko? Nav Nurullah. Tu li vir dixebitî kekê Nurullah ya ya a malbatê yî vir? Na ez dixebitim. Ha. Çend sal e? 23. Çend sal dixebitî li vir? Sala duaya. Sala duaya. Beriya wê te çi kar dikir? Berî wê li pastanê de dişixulîm. Ji pastexaneyê te şêraniyê derbasî goşt goşt bûye. Aynî wila. Ew te dixemilîn na? Bacan jî firingî jî wa. Ê kes vana dixwin ya tenê ji bo xemlê? Na sadece ji bo xemlê ya. Ji bo xemlê ya. Keko merheba. Merheba ser çava hûn bi xêr hatin. Nav xêr de tu ê goşt sor dike? A ez ê goşt im. Erê zehmetê te yî. Na wele yê xweş ê min e. Çima? Ez ji gelê me re ez xwarinê çêdikim ya xweş ew e. Na ew ya rast werê de yanî germ e ya. Agir heye ya. Em serê avê nav der hînike xweş e. Îja me nan xwestibû çend deqê çêbibe gelo? Ez pir birçî bûme ya. Me beqa 5-10 deqa de zê derxim agirê me hazir e. Cih zê avêj me serê çêbê. Ê pir baş. Te ew goştê sor ê min kebab xwestibû tu lê wî ya min qatib êdî tu zani. Na na ê min xwarina me ya hemika xweş e. Sixintî nîne min nakê. Ez çêdikim. Valana tu wa em bibêjin xav bijî tu ji pê nayê yani. Te ê sor lê min qatibê. Em yê kesî çîk nakin sixintiya wilo nîne. Ê de baş nav xêr. Ê wala navim Şakir e. Kekê Şakir em nê qewet bi. Ê wala Xwedê ji te razî be. 10 deqê di xwarina me çêdibe û me 10 deqê di jî bendê bin em çawa bin ev çend saet em bendê ne 10 deqê di jî bera 15 deqe be ya 5 deqe jî ji me û em 15 deqe bisekin û em ê bixwin bi Xwedê ez ji nêza ketime hew zimanê min digere. Îca em ê bêhnekê bidin heta nanê me em nanê xwe jî bixwin dûr jî em ê dîsê berdewam bikin. Belê kam herin kulo. Kam herin ser text xwe biskê bêhna xwe bidin. Bextê te me kadî were dilêm bû behra xema dilêm bû behra xema dilêm bû behra xema lê nazo. Belê temaşevanê me yê hêja nanê me wek hûn zanin amade ye em ê niha nanê xwe bixwin. Bi rastî jî ewqas xweş çêkirine nayê gotin. Yanî ev şênaya çêkirî xemilandine û ev jî pîvaz kirine wek dil. Belê ewqas xweş çêkirine. Îja divê were û vî nanî nexwe ka merê çawa nexwe. Yanî tenê ev şênayê tenê merê bixwe ez bawer im em ê têr bixwin. Îja rêzeyana bixwim heyran xwe ta ke ez dixwim hûn min bikişînin. Ecela we tune yî. Ê birçî ez im hûn ne birçînî ji xwe hûn pê jî dêşin. Zêde nexwin. Belê ez ê niha dest pê bikim. Dûr e tiştek ji ber min dima, tiştek ji ber min dima ez ê bi wan dim jî. Û nema ji xwe mayê ji min ev jî bi nanê gi îsot dakirine. Wey babo Xwedê hew dibe. Ev xiyarana jî giş kirine îsot. Belê temaşevanê me hêja wek li serî dijî me behs kiribû em ser text in, me digot text hene. Gel tê ser vî textî rûdinê bin wan jî av derbas dibe. Û jora wan ji giş dar û ber e. Hew dibe bi rastî jî û niha li ba me kê heye? Niha hozanek li ba me heye. Li Ava Spî, Nusêbîn, bê ribab, bê siran, bê dîlan nabe kesek tên vira. Ka bise ez dûdirêj nekim hema tu ji me re behs Keko merheba ji te re. Merheba ser çava bi xêr hatin. Nav xêrê de bi nav xêr. Navê min Koçer e. Koçer ku li vir jî dinivîsîne Koçer. Koçer Ribabî navê wilo em milet wilo min nas dike wilo me dîtina Ew navê me xwe kiriye herî. Ji Nisêbîn e? A Sêbînê ma. Belê. Îcarê tu karî ji me re behs bikî mesela tu li vir çi karî dikî, gelê tê vir çi dixwazî ji we? Çend sal em tene vê dê, milet vê dê govenda digirê, xwarina xwe dixwe, em wara kêfê dikin, wara şahiyê dikin, diraqin ji xwe re, govenda xwe digirin û em wê şê me ev e yanî. Çend sal em tene vê diçin daweta wekî dî, dawet nebin tê serê avê. Û kêfka xweş vê derbas dibe yanî. Şayîka xweş vê de ya. Ê ku hûn nedîtibê em dixwazin ça bên vê dê. Em vê de em hezir in. Xwena xwe bixin, bikin avê de masiya bixin, wara kemaçê xirba bêxin, xwe birexsin, govenda xwe bigirin xweş e yanî. Û kurmanc, kurd bê dîlan jî nikarin bisekinin ne were? Ya kurmancê me ne, ereb in, tirk in, ermenî ne, êzîdî ne. Giştê ne. Her çeşîd, her çeşîd însan tê vê dê, heta Almanya, heta Stenbolê milet tê vê dê yanî. Tu jî ji wan lê dixi, ber direqisin. Em wan lê dixin, direqisin, govend digirin, xwe dînlemîş dikirin jê, ew lê derbas dibe yanî. Îcarê ev xorta kî ye? Ew jî biraziyê min e, navî Hogir e. Hogir, merheba ji te re Hogir. Merheba. Tu li çi dixi? Wala ez derbaqê dixim, îşê me ve, meslekê me ve. Wele. Wala. Îsal çend sal tu lê dixi? Ev ev 11 sal ez lê dixim. 11 sal. Ya. Ma emrê te çi ye law? 11 ye. Divê emrê min 11 sal ez 11 salan lê dixi. Hema tu çêbû û te lê xist? Bavê min derbaqê da destê min gota qurê min xwe bielmêne ez ê carê te bibim ser avê, em ê xwe wan re here ser avê. Gota însanan re lêxe ê pere bidine te. Gota ji her kesî re lêxe ê pere bidine te. Ê çawa pir pere te qezanc dikî xwe te ditê vir? Me pere qezanc dikin em motorkê xwe siwar dibin em çine malê. Motorê we heye? A. Baş e. Ê de baş e ana me li te guhdar bikin hala bin 11 sal e bê tu çawa xweş lê dixi? Temam Hogir. Belê Hogir 11 sal çawa çêbûyî dest vê defê kirî ela me binerim bê çawa dixî. Ka em strankê ji te bigirin keko. Belê. Ew zina veke we bêjin xwaze pêşîka. Ya dest pê ke em li te gudar bikin hema wek te. Te zîl kirim ayayayayaya te zîl kirim Te bêşo sewdan kirim Nexweş ketim por dinalê Ez bêco bêwar kirim Nexweş ketim por dinalê Ez bê derd û derman kirim. Tezî kirim ayayaya ji eşqa dilan Tu çi dikom digo bila Min got tu î sebra dila Ez bê co bê war kirim Min got tu î sebra dila Ez bê co bê war kirim Ez va gore hez dikim esmerekî kuştî ma Ez va gore hez dikim esmerekî kuştî ma Ketim derdê evînê kes nabêje çima Ketim derdê evînê kes nabêje çima Ber çima. Xwezî carkê tenê bigota ez hîn dibim ji boy te Xwezî carkê tenê bigota ez hîn dibim ji boy te Bere carek tenê bigota Ehmedo ez hatim ma Bere carek tenê bigota la û ez hatim ma hatim ma. Hela hela ê min bêzêrê silav û rêz bona xatirê we ye. Serketî ji bona we ye rêz û silav. Sedelî seydilî sedelî seydilî dilê pirritî helî sedelî seydilî wey kecacî elî sedelî seydilî. Devê dikana girî sedelî seydilî dilê pirritî helî sedelî seydilî wey kecacî elî sedelî seydilî. şansî. Min û te vî şexsî. Dilketî mek Stenbolî. Dilketîm yek Stenbolî. Dilketî mek Almanî. Dilketîm yek Almanî. Xwedê mirê dixwazî çiyê xwe bireqisi. Ha çepikê we hava varê û çepikê ya ji wanê. Her bijî ji warem bên mala wa vaya bo. Saxtir bila xatirê we bû ji bona kêfa we bû. Ji bo temaşevanê me te me neşkenan. Me jî êk wend mezin ê silav rojê me ji bo wan hake. Ozan Koçer êk werin ava spî Ozan Koçer tim û daîm li virayê him strana vê jî him jî bixwazin ki dîlanê bigirin ew û hogir ew hogir hogirê ku 11 salî gev 11 salê li vê defê dixe ez bawerim êk were vira ew ê werin hogir bivînin bi rastî jî dihelan camêr em divên spas mala wa veke. Ya we jî ser çava hatin ser sera û ji bona xatirê we jî û bona xatirê me di mezênê jî û silav roj ji bona we ser çava hatin. Hogir em divên spas mala te ava. Mala te jî ava. Baş e xatirê we vê gavê. Belê temaşevanê me hêja ava spî wekû dibînin çemê wê bi rastî jî bi hêl diherike. Yanî mere jê ditirse bi rastî jî mere têkeve mere ber avê dihere. Hevalekî ji me re gotibû di Qamişlo de derdikeve. Ez bawer im gem têkeve em ê di Qamişlo de derkevin. Ev pira jî wan çêkirî, texta çêkirî bi rastî hebkî ne aseyî ne qasidî yî. Lê yanî merê karê here hêla dinê çend ciyê dinê jî were yê çêkirine. Ji ber ku him li viya li ji textanî him viya li ji textanî yê. Ji ber viya jî bê pir jî nabe. Niha em ser avê diderin. Xweta merê li avê dinere bi rastî jî hebkê viya jî dihe jî merê hebkî wa sawê digire yanî ditirsê. Belê lê av ava spî bi rastî jî wek bûzê yê. Wek cemedê yê, wek qeşayê yê, merê nigê xwe dixê yê, du deqatê merê hew nema karê merê derdixê. Lê, lê wek her ciyên me, wek her ciyên me kêmaniya herî mezin ev çopanan e. Yanî em tên mesela ev ev çema wek hûn divînin, em tên kêleka wê, belkî em carna jê avê we dixwin, em nigê xwe dixêne, gelek kes mesela birkeyê dikevin avê, lê bi van çopana xwe ta bavê jê Giş nexweşî jê derdikeve û her wiha nexweşî jî yanî ka ana binerin hezar tişt tê de ye yanî bi rastî jî yanî îsot tê de ye, ew şûşê avê tê de ne, ew sêniyenê çîk tê de ne, wa mirî tê de ne, ew çi zanim ama boçikê çixara tê de ye ama her tişt tê de ye ev jî bi rastî jî kêmaniyek û nexweşiyek Pir ne baş e. Divê ku merê hat çû cîkê yan îro ez hatim sibê dîsa ez ê werim. Ez nêm dostekî min were, ya valkî min were, mervekî min were û ne merv bi ne dost bi jî yanî gelê me giş yanî kî were wir ji bo mirovan ne baş e divê merê serî de lê miqate be merê tiştê xwe navêje vî çemî ji ber ku tenê ne ev e ya ev ava spî gelek navça ji bo ava wexwarinê jî dişînin wir. Ji vir digirin, weke em bêjin Qoser, weke em bêjin Midyat, Mêrdîn, Nisêbîn ji vê avê we dixwin. Xweta ku vê avê em haqasî gemar bikin, qirêj bikin, ew ava me xwin jî bi rastî jî ji bo tenduristiya me wê ne baş be û wek serî tiştê ku min got yanî ji bo ew jî ne baş e. Divê veya em li ser wê bisekinin, em baldar bin, kesek bê vira jî çop mopê xwe navêje yanî şûna ku çopê me rê bavêje bi rastî jî heye yanî. Ana zarokek bavê me rê bê zarok e. Li vê ne şixulê zarokayê yanî. Şixulê mezina şixulê me ye yanî. Bê xwe tam wer dikin em xerabiyê bi rastî jî bi xwe dikin û heyf û xebînet ez dibêjim. Hûn çawa in baş in? Li saxiya canê we me hûn baş bin, başiya we dixwazin. Wele em baş in em îro ber ku hatin vira Ava Spî. Ez bawer im hûn tim û daîm baş in. Çima? Ber ku ev ava xweş bin van darana dest keskî nakeve bi rastî jî. Ser çavê me hatin û xêr hatin. Nav xêrê de be. Vir jî cihê we ye ez bawer im ne were? Cihê min e belê. Vir çi dibêjin ev cih? Özmen Piknik. Özmen Piknik eksî restorant. Restorant e vir xwarinê jî hûn dikin. Ez bawer im ji ber ku nava hefteyê vir wek kêm e ne were? Nava hefteyê îş kêm e ma hefte sonu pir qerebalix e revesyon çêdibê yanî em textê xwe timam e telefona em didin yanî. Her telefonê we dikin cî ji we vediqetînin? Ayirmiş dikin e. Ê mesela Wura dar û ber hene xal. Ew çi ne ew ê we ne? Ew spîndar in, ew ê me ne, ew jî ê me ne. E. Kes kare here wir mesela li wir jî tişt min beş nabikin ya na? Ne li vê dê textê di ber avê re ne, ji xwe re li wa dirûnin, digerin milet yanî ji xwe re nav wa digerê. E. Ê çend textê te hene xal? 30 textê min. 30 textê min. E. Ê veya ji bav û kala maye ev ciyê we? Ciyê me ciyê bav û kala ye. Berê çi dikirin? Wek dehla bûn o? Berê dehl bûn, raz bûn, spîndar bûn. Wextkî pembo bû, kevin wextê hê zemanê piştre bûne spîndar, bûne fêkî me çand, xox mox. Ji nav tesîs mesîs derketin, ew nema kes îstîfade çêdike. Êdî vî karî dikin ha ji bo seyranê, ji bo seyranê we veqetandê. Seyranê milet tê keyfê tê ji xwe re. Îca mesela li vir xwarinê jî hûn didin wan ez bawer. Xwarinê jî didin. Kesê ku were jî kare xwarina xwe ji xwe çêkin o? Kare xwarina xwe çêke e. Ê mesela buhaya we çawa ye? Mesela me textekî we bi çi ye? Buhaya me textê me 50 milyon ye. Ya mesela ev texte bi cihê restorantê başka textek ji we ya 50 ye. Yanî hefteyê çi em dine bi çilî jî yanî hema em kêmtir nadin. Rast e cihê wekî din jî ew gotin. Ê mesela ev dehlê we xal. Ji ku dest pê dike dere heya ku? Ew wek tesîs em bêjin yanî ya. Tesîs serê avê hûn çûne wê dê. Em dûr derbas bûn tenê. Serê avê heta li jêr köprî heye dibê Alara ew jî pîknîkek heye. Heta wê dê tev bûne pîknîk. Erê. Yanî dûr e kîlometre heye? Kîlometre kîlometre û nîv do ancax e bê sona wê. Jê pê de edî aliyê Sêbînê de nînin kêm. Çima jê pê vi nebûyê wir? Milet ji ber sîvrîsînek pêşî ya îdare nake li wa dira. Ber kelmêşa ha? Û ew der jî fêkî zehf diçênin dehlê xwe nakine. Ji ber fêkî ya. Erê. Nav çi bû xal? Abdurrahman Özmen. Belê. Ê baş xal. Baş ser çavê me. Em divên Xwedê berketê dêxi karê we. Razî bê. Û tim û dayim gel bên vir ji xwe. Wek te jî got ji her derê tên, me jî xwest bidin nasîn. Ev jî cihê we jî bi rastî jî yanî me serî dest pê kir heta vir e her der xweş e. Û gelek berê wan ket Mêrdîn divê berê xwe bide hêla Nusêbînê Ava Spî ji bo bêhna xwe bide ji bo xwe rehet bike û wek xalê min jî got xizmet jî heye xwarina wan, şûna lê rûnên, ava wan, çaya wan her tişt li vira heye ne were xal? Êzmen pîknîk. Baş em dê mala te vexin. Hadi xatirê te. Yara min yara min sebra dilê min Yara min yara Belê temaşevanê me hêja ana nav dehla de ne dar û bera. Ev dara na ji wan divên spîn dar. Her wiha li vir tiştî hene navê wan çi ye ez nizanim. Giş histirî tê de ne. Şênaya dirêyê. Belê wek me got spîn dar in. Berî niha wek me röportaja jî ji me re behs kirin. Li vir berî ana 20 sal 30 sal ez wer bibêjim tenê li vir bax û bexçe bû fêkî diçandin û her wiha ev spîn dar diçandin ev ev jî ji bo xêniya wek em bêjin ji bo beşt meşta ji bo xerata dişandin cem xerata wija rast dikirin ka bê çi dikirin ez waya jî baş nizanim. Lê ez bawer im pirayî ji bo beşt bûn ê ser xêniya wî kar dikirin. Lê piştî vir hat nasîn ka çi şiklî bîr birine ez nizanim. Divên salê notî beriya notî dest pê kirine. Demkê sekiniyê dîsê salê du hezara wan êdî bi nav û deng bûyî û wek me di röportaja jî bihîst ji gelek bajara êdî tên vira û li vir ji bo ku serê xwe rehet bikin Tên seyrangehê. Lê wek hûn jî divînin hîn dar û ber jî hene. Pirayê wan jî spîn dar in. Û her kesê bexçê wan e, dehlê wan e. Ê ku dehlê wî hebe gorî dehlê xwe ew vêjin sînorê wan. Ji xwe ji bo seyrangehê jî veqetandî wî karî jî dike û tiştê ku me fehm kir pirayî êdî fîkî wek em bêjin ev spîndar dejê berdane. Hebe jî lê kêm bûye zêdetir ji bo seyrangehê li vî kêleka çemê Ava Spî karê seyrangehê dike. Belê temaşevanê me hêja min hinek hevala rast hatin ew jî ez bawer im di ketina avê ji birkê hatine. Hela keko wer vir de yo. Hela wer merheba ji te re. Merheba ser çava. Hûn ji ku de hatin? Em ji Hezexê hatin. Hezexê hatin ji sir ji bo wê hatin were? A em ji bo ava spî hatin serê avê. Ne ku mesela karê we ketî vir hêla vir û Got serî kelam nûr xin jî ne ji bo yê. Taybet ji bo yê. Em ji bo vê de hatin. Em saet dozdehê nîroy bû em ji nû hatine yanî. Em ji bo ava spî hatin. Em her sal her her vî wextî em têne vê de yanî. Salê çend çend der bûn tên? Carek du car. Erê. Ê baş e nav xêr? Mahsûm. Kekê Mahsûm me îro çi kir? Îro hûn hatin vir. Me îro em hatin me li Midyatê xwarina xwe xwar û em ji nû hatine vê dê. Normalde me xwarina xwe li vir çêdikir. Vê car anî çêbû, me got em her nes. Nişka de çêbû. A, anî çêbû dî me xwarina xwe li Midyatê xwar û me hatin. Û me xwe avê tavê de me cihekî xweş dît zaten ev der heqeten cihekî gelekî pir xweş e. Wilo yanî xweş bû. We tenê hûn hatin we xwe avê tavê û hew. Erê û em ê niha çin jî. Hûn ê niha herin jî. Çi ji bo ku xwe bavê navê hûn hatin? Ji bo ku xwe navê em hatin. Em li erebê siwar bûn em hatin. Hûn ji wir avê derketin ne wer? Erê. Ku re avayê? Derê Ser serê me dike? Hena ama derê xweş hene ji bo yê ku nizane soba weke min. Weke weke min weke min. Nizane soba cihê wa jî hene. Hem qam jî heye û hem dê ser mo jî cih hene yanî. Ew jî heye. Erê. Te çawa kir? Yani. Te çû qam kir te anî avir û je te werê. Hemû me avêtin yanî. Ê hevalê te zanîbû navê? Ya hev gencî heye nîvî de nizanê em wî dielimênin yanî. Erê. Hela te xwe çi elimandî? Ya bi Xwedê ez jî avê tirsim ez pir jê hez dikim lê ez newêrim têkevim ê ez ji dilê min dibûyî kul. Walla. Kulek mezin a. Got kuleke mezin bê avê halê de hîç neceribêne. Na ma merê xwe têkeve divê ve di Qamişlo derdikeve. Em ê herin di Qamişlo derkevin. Ne hewce wê ye. Jê kê erê. Ê baş keko te negirim avalê te dikiş reviyan çûn wî alî bav û nehiştin. Fedî dikin. Fedî fedî wekin? Erê. Çima werê fedî dikin ya? Wile ye. Ê te fedî tune? Na na fedî nîne cem. Ji wek min bêfedî ye? No. Baş em spas dikim mala xwe. Belê temaşevanê me hêja niha matin cîkî dinê û hevalek ba me ye hevalek pir bi rûkenê devlikenê. Sax bê te re. Me got çend gotina em wê ji bikin nav xêr. Ezîze. Vir Ezîze hûn vir dixebitin ya ya wê yê? Ya em îşletmecî ne em dişixulênin. Dixebitin yanî we kirê kiriye? A me kirê kiriye em dişixulênin. Yanî ya te yê? Ya min e yanî tiştkî ku yek. Çi dibêjin a çi dibê na dibê na. Na tiştkî ku yek jê nan bixwe ê yekî ya. Yek gerek wî çavî lê mêzêne. Ez im, zilamê min e, sê çar zarokê min in, em li vê derê dişixulin. Nanê xwe derdixin, em jê dixwin. Em gelkî kêfxweş in ku em hizmetê dikin ji derdorê re, ji xwe re. Ku em karibin ser lingê xwe rûnin. Jin alîkariyê bide hem zarokê xwe hem zilamê xwe ku pêşketinek çêbibe ji ê ku hat me bibînê jî ku kêfxweş bibe ku jin di şixulê cihkî halo de. Em nizanim, ez gelkî kêfxweş im ku ez dişixulim zarokê xwe re, serbilind im jî. Sax bê. Îcar ez tişkî bibêjim, te got ez û zilamê xwe, zilamê te ew jî di vir dixebite? A, em tev de dixebitin. Ê patron tî ye ew? Ez bawer im tî ye. Tevî kî bîrek. Patron ew. Her daîm zaten jin in. Tu bê gotinê xweş dike, ew jî zane patron ew e. Ê ne. Îcar mesela cihê wekî tiştî geriyan Ezîze, Cihê we cudabûna wê heye. Merê zanê we tiştî kevirek dayî ser kevirkî. We e we mesela vir wek we cihok çêkiriye li vir. Em vêjin we vir we beton kiriye, we jor çardax çêkiriye. Yanî wa we mesrefek jî kiriye, te'bek we tê de heye. Yanî tiştik bê mesref nabê, tiştik bê te'b nabê. Xwarinek bê le dahîl got bixwaze çê bike dibêt emekî jê re bidê. Ev jî emek a, ev jî ji bo heyata însan, ji bo ma, ji bo derdora me, ji bo zarokê ma gerek însan karibê zanibê ku nan ji çi dixwe, bi çi şiklî dixwe. Te emekê xwe te harcamîş dikê yanî tiştik hesanî nayê qizinçkirin. Divê lê miqate bijî ne? Tabî canim em gelkî jî lê ser disekinin zarokê me bile dahîl ku însan çopekê tavêje erdê duyarlî bûna dibê çop qutusî hene. Divê her bavên çopê. Bavêjine çopê çop qutusî hene dibê ne lewtenên erdê yanî zarokê me bile dahîl ketine bi ferqa yanî bilîncîbûna wî tiştî de û. Mena bi rastî ez peyva te dibirim hêla we paqijî jî. Yanî wê hêlê ji mesela min çûn me qala wê jî kir bi rastî giş çop bû ew ava wê lê ez li wa dinirim hêla we bi rastî jî paqiş e. Ê bi xwedê pêşî destê jinê digihî. Tu dixwaze yanî îster îster bes. Pesnê xwe da pesnê xwe da. Ê baş e em hewa em tê bimeşin jî bi rastî vir mere zanik yanî kedek tê Xwedana eniya wan wek ana ayê min. Yanî lê nerîn e, paqiş e. Tişt miş danîn ser hevdu, em bêjin beton kirine, ev çardax çêkirine. Di wir jî te got birka jina jî heye ne were? Ji bo jina birk jî çêkirine, hewz jî dibêjin birk wir jî heye. Ka em wa bimeşin hela bê wê hêla çawa ye. Belê temaşevanê me hêja. Wek me got em li Mêrdîn li Sêvînê ava spî bûn. Lê em gihaştin dawiya bernama xwe, em ê bernama xwe niha biqedînin. Lê ez vêya bibêjim ava spî bi rastî jî cîkî pir xweş e û ev bername jî pir bi dilê me bû. Çima? Ji ber ku em jî hatin me jî kêf û coş kir û her wiha şûna seyrangehê bû. Me seyrana xwe jî kir û av jî heye. Niha nigê min jî di nav avê de ye di vê germê de çelê havînê nigê min di nav vê avê de av jî wekî qeşayê ye. Hevalê me duruma wî rewşa wî çawa ye nizanim. Ez bawer im bîsik dinê jî tu bimînî tê li wir biricifi. Ez niza gotinê dûdirêj bikim dûdirêj nekim. Min evayê min dikê xwe karim derxim lê te tu nikar derxi bi xwedê. De baş e baş e dilê min te şewitî. Belê temaşevanê me hêja wek me got em ê niha bernama xwe biqedînin ji Nisêbîn ji Mêrdîn em silava li we dikin û em dibêjin bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we gişan.